سڵاوتان لەبێت و ئەم کاتتان باش بینەرانی بەڕێز و خۆشەویست لاتیشکە و بە یارمەتی هاوکارانم هەواڵەکانتان پێشکەشەکەم تا سەرەتاشدا سەرداری گرنگترین هەواڵ. درێژێ هەواڵەکان. دوامین کۆنگرەی نوێنەراتی یەکێتی نووسەرانی کوردستانی ڕۆژئاوا لە وڵاتی ئەڵمان بەڕێوەچوو. کۆمیتەی حیزبی دیموکراتی کوردستانی ئێران لە ئەڵمان پامێکی پیرۆزبایی ئاراستەی کۆنگرەی نوێنەراتی یەکێتی نووسەرانی کوردستانی ڕۆژئاوا لە ئەوروپا کرد. حزبا دموکراتا کوردستانە ئیرانê peyamek pîrozbahiyê bo Kongreya Nûnerên Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê li Ewropayê şand. Duemîn Kongreya Nûneratiya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê li Ewropayê li salona Avîhsayê li bajarê Oberhausen a li welatê Almanyayê li jêr navê Efrîn Zeytûna Kurdistanê bi beşdariya hejmarek ji nivîskar, şandên partî, Komalaya Rexistinên Civakî û kanalên ragihandinên Kurdî hate li darxistin. Komîteya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li welatê Almanyayê tevî beşdarîkirin di vê kongreyê de peyama pîrozbahiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê pêşkêşî vê kongreyê kir. Deqa peyamê wiha ye. Hewalên hêja beşdarbûyên bi Romet, îro veke nûnerên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li amadebûna xwe di duyemîn konferansa Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê de gelek kêfxweşin. Rojavayê Kurdistanê di dirêjahiya Dîroka Kurdistanê de her tim axa mirovên mezin û keç û xortên rewşenbîr bûye ku di proseya rewşenbîrî û nivîsandina Kurdiyê de rolek giring lîstine. Yek ji rometên vê beşa Kurdistanê ku îro zimanê Kurdî deynddarê we ye, xebata malbata Bedirxane ji bo belavkirina zimanê nivîskiyê Kurdî ye ku ew ji Rojavayê Kurdistanê derêketiye. Em îro weke zarokên Simkoyê Şikak û Qazî Mihemed kêfxweşin ku em di nava mîradgirên malbatên Bedirxan, Cigerxwîn, Selîm, Berekat û sedan nivîskar û rewşenbîrê gelê me li Rojavayê Kurdistanê de ne. Hevalên hêja, nivîskar û beşdarbûyên bi Romet, dîroka Kurdan di heyama sedan salên derbasbûyî de piştî damezrandina çendîn netewe dewletên şovenîst di vê herêmê de bi taybet Dewletneteweya Erebî yaz li Sûriyê ku li ser bîngeha ramana şovenîsta Erebî hatiye avakirin, şahidin ku her tim wan dewlet mafê gelê Kurd bin pêkirine. Lê mixabin piştî şoreş û serhildana gelê Sûriye û gelê Kurd di sala 2011 de herçend ku çirûskek hêviyê ji bo bidestxistina mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê hebû, lê vekî ku em dibînin piştî derbasbûna zêdetir ji 11 salan li ser şoreşê de hin jê rêka dûr û dirêj li Rojavayê Kurdistanê li pêşiya Kurdan de heye. Ji bilî pirêzgirêkên navxweyî Kurdên Rojavayê ji aliyekê din we, dewleta cîran û hikûmeta navendiya Sûriyê jî li aliyekê din we çavên xwe li axa Kurdan sorkirine û her car li quncikekê li ser Kurdan ferman didin. Hêjbirînên Şengalê û êrişa çeteyên Daişê ya li ser Kobanê nehatiye kevandin, dewleta Tirk û komên terorîst êrişê Efrînê kirine û dest bi komkujî û guhertina demografiya herêmê kirine. Eşkereye ku dewleta Tirk bi vê yekê ranaweste û vê carê bi hêlcetên cuda êrişî serêkaniyê kiriye û dîsa bûye sedema komkujiya gelê Kurd û guherîna demografiya beşek din û axa Rojavayê Kurdistanê. Herçend em wekî Kurd di warê çekanda hejar û feqîrin, lê em ji aliyê ziman û çandwet dewlemendin û em dikarin zimanê Kurdî û pêşxistina zimanê Kurdî bikine çeka bihêz bo piştewaniya pêşmerge û şerwanan li çepera şera rizgariya Kurdistanê de. Em wekî Hizba Demokrata Kurdistana Îranê êş û azarên we yên li Rojavayê Kurdistanê pê dizanin û pê dihesin. Em jî wekî we ji aliyê dewleta İslamiya şovenîst we di bin zilmê de ne û ziman û çandê me di bin zext û tengkirinê de ye. Bi kêfxweşî we ku têkoşîna gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê bi birêveberiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê li hemû rê û aliyekê berdewam e. Vekî têkoşîna medenî, têkoşîn ji bo pêşxistina zimanê Kurdî û şerê çekdarî ji bo parastina gelê xwe amade ye. Li wer em carek din piştîwaniya xwe û gelê xwe ji bo têkoşîna we ya rizgarîxwazî ji bo bidestxistina mafên xwe dubare dikin û em hêvîdar in ku rojekê yekîtiya we kar û xebata xwe li Rojavayê Kurdistanê pêş bixe.
Heta vê demê em hêvîdarin ku hûn nivîskar û reşembîrên Rojavayê Kurdistanê pênûsa xwe bixine xizmet ziman û wêjeya Kurdî û bi vî awayî jî bilê rojava siyasî ya partiyan piştîvaniya tevgera rizgarîxwaziya Kurd li Rojavayê Kurdistanê bikin. Duemên konferansa yeketiya we carek din pîroz dikin û hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Hezba Demokrata Kurdistana Îranê